Zelal e û em di wed'ekî cîyosiyasiyên gelekî mueqed e û pirsgirêkê xwe gelek in. Ji ber wî hawî tebîî cidden e ku hinek nakokî di esnayê guftugoya de çê bibin. Ev yek ya diya û ya ku ez dixwazim rehetiyakê bi dilê gelê Kurd dim ino ev guftugoyana nesekinîne, berdewam in. Lê yek nakokî di nav re derdikevin wê Kesên me ku guftugoya dikin dikaribin çareser bikin û wê berdewam bikin. Ew nakokî te dî cihatê îqlîmî îro nerazîbûna xwe ji va guftugoyê Kurdan xuya zelal dibêjin û gelek etraf hene nerazî ne li hevhatina Kurdan yanî ji ber wî awî ewana astengiyan jê re çêdikin û ji ber ku ji kevn de te dî gelek guftugo çêbûn, Hewlêr yek, Hewlêr du du û Duhok û bi ser neketin, ji ber wî awî her terefek jî dixwaze ino ku vê carê tekez bikin li ser xwestekê xwe û vê carê lêveger tune be yanî bi rast bi tabloyeke siyasî kurdî yên. Xalên bihêz aliyên kurdî her du teref bêyî hevdu nameşin. Yanî terefek terefekî kemil dike. Ne hêza îro li ser erdê hê dikare doza kurdî çareser bike bêyî terefê din û ne terefê din îro li mufawedatan, li Cinêvê, li deran dikane doza xwe bi ser xe bêyî hundir. Yanî hevdu temam dikin û yanî neçar in li hember Yekrêziyê yanî em ê yan bi yek bin yan bi yek bin. Xeyarat li cem tevgera kurdî tune ille bi yek bin.